Belê evro careka dîtir dewleta Tirk ya dagirker êrîşê xwe birine ser Şingalê, birine ser nuqteka YBŞ'ê ya şervanê Êzîdxanê. Netîceya vê qesfê hevalekî me bi giranî birîndar bûye. Şîfa acil ji birîndar re em dixwazin. Ev ne cara beriya heka dewleta Tirkiye êrîşê xwe dibe ser Şingalê. Bi hevkariya PDK'ê êrîşê xwe dibe ser Şingalê. Beramberî vî tiştî jî hikûmeta Iraqê bêdeng e. Rexmî ke ser esmanê Şingalê 24 saeta jî keşfa Tirkiye berdewam e. Neradîbûna wî û heka beramberî vî tiştî jî helwesteka wan nîne, em dewleta Iraqê miqabilî vî tiştî sûcbar dikin. Ji ber heka bixwazibî keşfa Tirkiye nikare ser esmanê Şingalê bifirê. Nikare bi şiklekî eşkere li ber çavê dinyayê xortekî Êzidiya hedef bigirê, pêşengekî Êzidiya hedef bigirê. Ev ne cara beriya lêdan çêdibe. Taybetî jî îro 8 Adarê bû. Li 8 Adarê de wextê ke hefle çêbûy, ev hefle heger çê jî bûy, dijmin çi carî jî navî civaka me ya Êzidî kêfxweş jiyan bike. Navî heke kêfxweşî nêv civaka me de pêş bikevê. Lê dayînê heke roja evro berdewam, ev jî berdewamiya fermanê ye. Navîn heke civaka me ya Êzidî xweyî hêza xwe ya parastinê bê. Herdîm jî êrîşê dibin ser hêza me ya parastinê. Êrîşê dibin ser pêşengê civaka me ya Êzidî. Navîn civaka me ya Êzidî xweyî pêşeng bê, xweyî îrade bê. Lê li vir de ser axa Şingalê jî em dibêjin. Em in ê hek em şahidî fermanê bûn. Em in şahidê xiyaneta PDK'ê. Ji ber wê yekê jî çaxê 2014 em tune nebûn, wê roja îro jî civaka me Êzidî wê tune nebe. Wê çi carî nikaribin ew çavê heke xiyanet bi çavê xwe dîtîn, wê nikaribin careka dîtir wan çava tirsandî bikin. Wê hêza me be hêza heke hatiye avakirin, bi îşê hate avakirin. Bi berxwedaniyeka geleka mezin ye beşê hatiye avakirin. Ji ber wê yekê jî wê nikaribin ev hêza ev îş û berxwedanê heke ava bûy wê hêzê çi carî jî wê nikaribin heke bikine tune. Eksî wê yekê. Ev êrîşên heke berdewam heta roja îro jî ev êrîş wê bi defekî xurt ji me re. Em heke wê bibe kînekî xurt dilê me de em bêhtir jî karibin li hedefa xwe de hedefa heke em karibin Şingaleka xweser ya azad em ava bikin ji vê hedefa me re wê bêhtir defekî xurt ji me re çêbibe. Çi carî jî me dest ji vê hedefa xwe em ê bernedin. Û careka dîtir jî em hikûmeta Iraqê em şermezar dikin heke pê çavê wan jî çawa xortên me têne hedefgirtin miqabilî vî tiştî bêdeng ne. Em dubare dibêjin wê tiştekî dîtir heke karibê hêza me zeîf bike. Careka dîtir em destkeftiyê xwe ê heke heta roja îro hatîne avakirin em dest ji wan destkeftiyê xwe em paş de gava bavêjin wê ev tişt wê çi carî jî nebe. Weke gotina hevalê Zerdeşt jî hebû digot Êzidî natirsin. Heval Dijwar jî digot qediya me mezin e. Em ruhê me têrê nekirin ê ruhê zarokê xwe jî ser bidin heta em karibin vê qediyê biparêzin. Û fi'len jî wisa ye. Em erka esasî bikeve ser milê me em ê xweyî şehîdê xwe derkevin. Em ê xweyî gotinê wan derkevin. Ev ruhê wan hevala em ê jiyan kin. Em ê ruhê wan hevala em ê ber xwe bidin. Wê çi carî jî êrîşê tirsonek wê nikaribin heke me bizdandî bidin. Çi carî wê nikaribin me bitirsînin. Û em dibêjin dubare şifa acil em ji birîndara re em dixwazin û şexsê şehîdê meha Adarê hemû şehîda em bi bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî ber wan de em ditewînin û bêjin bijî berxwedana Şingalê, bijî berxwedana Şingalê, bijî Serok Apo. Berxwedana Şingalê, bijî berxwedana Şingalê.